اما هناك آماران ببینم بهاورایان جی دابشبونا پارێزگەهێن سووریە دوان هەلبژارتناندا یەن ئەنجومەنێن خۆجەهی و ژvê sibehê demijmêr heftê sibê heta heftê êvarî ev hilbijartin birêve diçin wate sandûqên dengdanê vekirîne bingehên dengdanê vekirîne li pêşiya welatiyên Sûriye ji bo ku biçin û dengê xwe bidin heta heftê êvarî dem bi xelkê re heye ew ên ku bixwazin deng bidin ji bo ku biçin ser sandûqan û dengê xwe bidin wî berbijêrî ku bixwazin di nava van encûmenan de cih bigirin. Komîteya dadwerî ya bilind dikare dema van hilbijartinan heta 5 demijmêran dirêjtir bike wate eger hatû heta demijmêr heftê êvarî qerabelegiyeke zêde her mabe li navendên dengdanê dikarin heta 5 demijmêrên din jî dema dengdanê dirêj bikin. Li gorî wan zanyariyên Komîteya Dadwerî ya bilind ya hilbijartinan ew dibêjin ku 7348 navendên hilbijartinê hene bi zêdebûna 1200 navendî ji hilbijartinên sala 2018 wate îsal ew navendên ku hatine danîn zêdetirin ji hilbijartinên derbas bûyî. Serokê Komîteya Bilind ya Dadwerî ya hilbijartinan Şêwermend Cîhad Murad ragihandiye ku hejmara berbijêran ji yên yekeyên rêveberiyên encûmenên parêzgehan bajar, bajarok û şaredariyan gehiştiye 59498 berbijêran rikaberiyê li ser 19086 kursiyan dikin. Li Sûriye bi giştî di nav de jî Rojavayê Kurdistanê 1407 yekeyên rêveberiyên îdarî hene li ser 14 parêzgehan û 158 bajaran li gel 572 bajarokan û 726 şaredariyan hatine dabeşkirin. Em behsa navçeyên rêveberiya xwe ser bikin. Li wan navçeyan jî dîsan bingehên dengdanê hene sandûq hatine danîn bi taybetî li çargoşeyên ewlekariyê zêdetir. Em ji Hesekê ji parêzgeha Hesekê dest pê bikin ku navçeya Cizîrê ya li Rojavayê Kurdistanê. Ew parêzgeh li ser 6 bazneyan hatiye dabeşkirin divan hilbijartinan de 153 yekeyên rêveberiyên ser bi hikûmetê hene 7 encûmenên bajaran hene li gel 55 encûmenên bajarokan 91 encûmenên şaredariyan. Ev li Hesekê bû. Em behsa reqa bikin. Reqa li ser 4 bazneyan hatiye dabeşkirin û dêra zorê jî ser 3 bazneyan hatiye dabeşkirin. Parêzgeha Helebê jî giring e ji ber çi ji ber ku du bajarên Kurdiyên Rojavayê Kurdistanê de sînorê îdarî yê parêzgeha Helebê de ye ew jî Kûbanê û Efrînê ne. Li Helebê li gorî wan zanyariyên ku hatine belavkirin 100 kursî hene bi giştî ji bo wê parêzgehê. Lê tê gotin ku hejmareke kursî ji bo berbijêrên Kurdan hatine veqetandin. Dibêjin ku 4 kursî li Efrînê ji bo Kurdan hatine veqetandin, 4 jî li Kûbanê bi heman awayî û kursiyek li Til Eranê ku ew jî anko Til Eran hatiye veqetandin ji bo Kurdan wisa tê gotin. Em ê li bende bin ka bizanibin encamên van hilbijartinan bi çi awayî ne lê berbijêrên Kurd zêdetir ji Komûnistanin. Di 16 Eylûla sala 2018 dema ku hilbijartinên encûmenên xwecehî hatin birêvebirin 40,000 berbijêr li ser 18478 kursiyan rikaberî dikirin têde beşdar bibûn. Ev hûn amarên dawî yan jî zanyariyên dawî li ser hilbijartinên encûmenên xwecehî ku me dixwast em bidin we. Bêguman li ser vê mijarê zêdetir radwestin